Ev der Parka Çarê Nîsanê ya bajarê Hesekê ye. Malbatan ji bo bêhnvedana cejnê û kêfxweşkirina zarokan berê xwe dane parkê. Li kêleka bayê paqij zarok bi yariyên cûrbecûr dilîzin û malbat jî bi awayekî komînal li parkê kom dibin û serpêhatiyên demên berê li bîra xwe tînin. Kamîreya Rojava TV di geriyana nava welatiyan de rastî koçberekî Serêkaniyê hat. Koçber dibêje, Beyî warê bav û kalan cejna me nakemile. Îda Qurbanê li miletê Rojava tev de dikim. Em dixwazin înşallah salek xêr ser miletê me were. Seroktiya Mezlûm Ebdê înşallah tiştinî baş li Rojava çêbibin û em miletê wek miletê Serêkaniyê em dixwazin em vegerin bajarê xwe bi quweta şervanan înşallah û bi quweta endamê me yê siyasî ana mufawedê dikin înşallah bi xêr û xweşî em vegerin Serêkaniyê û carek dîn Îda Qurbanê li miletê Rojava tevî pîroz be. Welatiyekî din jî dibêje ji ber bilindbûna nirxan ew rastî zehmetiyên jiyanî tên. Xweş bû, baş diçû. Bes es'ar hîna hîna zêdebûn heye. Li ber nirxê dolar, dolar erzan dibe û es'ar wek xwe dimîne. Yanî em dirin kû de dibêj mazotê, em dibêjin çi dibêj mazotê, mazot Li me kêm ê ma giş miteelliq bi mazotê, mazotê miteelliq bi hemû tiştî. Gerek es'ar dakevin, milet şixul nemayî wilo wek adetê, wek berê, kar, emel. Xelkên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevî hemû zehmetiyan her sal cejnê xwe bi coş hembêz dikin û hêvî dikin ku Cejna îsal ji bo tevahî pêkhateyên herêmê bibe wesîleya aştî, edalet û biratiyê.